Dem baş silav û rêz. Korg Elektribê Sampler Belê daxwazîna hevalna dixwazin zanibin çilo akor dengê wê kêm dibê bilind dibê yan jî tebeqa wê kêm û zêde dibê. Ji ber her hunermendekê tebeqeke wî heye û ez jî fa diyêz ser fa diyêz sirênim. Bes belê berî her tiştî gereke aletek muzîkê li cem û hebê weke orgê, piyano, tembûr ji bo karibin tebeqê bilind kirin li ser wê mezbût here yanî. Ev fa diyêz e weke hûn dibînin tebeqa min e. Ez ê dimê qut kim ji bo xweşik xuyayî bê. Ev fa diyêz. Ev dolabê heye di nîvî de. Ev ê piçûk. Ev tebeqê dixeyrênê. Niha ez ê bikaribim bikime sol. Weke hûn dibînin min tebeqe bilind kir. Ez ê tebeqeke dî bilind kim bikime sol diyêz pazdeha banî dibim pêş de yanî bi alî rastê de. Halo sol diyêz bû ez ê vegerênim fa diyêz pazdeha bi xwarê de. Belê dibêm hate xuya kirin çilo karibin tebeqê kêm û zêde bikin û ev vêlê ev ev deng bilind dike dengê wê sewtê teban tê bi hed dênê ewkê wê sewtê kîjan tê tê kîjan sewtê bilind bike ev e. û û ev ev dolabê heye mezin yê banî ew sewtê bi xwe jî dixeyrîne dikarê xêr akor deynê. Ez dibêjim hate xuyakirin silav û rêz hevalên delal gelek spas.